Piştî civîna doh ya şanda Îmraliyê ya Dem Partiyê û Rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê pkk, şanda Dem Partî got ku Abdullah Ocalan di civînê de derbarê peywendiyên Kurd û Tirkan li Tirkiyê de gotiye, Bira şer dikin lê bê hev nikarin bijîn. Şand dibêje Abdullah Ocalan gotiye pêwîstiya wan bi wê yekê heye ku ew li ser mafê biratiyê rêkeftineke nû îmze bikin. Wekî ku Şand dibêje, Rêberê PKK'ê gotiye, Naveroka peywendiya Tirk û Kurd tiştekî cuda ye, dê hemû êşên ji ber têkdana vê peywendiyê derketine rakin. Her çi pir û riyên wê yên xirabûyî hebin dê wan nû bikin û çak bikin. Derbarê koça dawî ya Sirî Sureya Onder, Şand dibêje ku Abdullah Ocalan xemgîn e ku wî nikarî cara dawî pê re biaxive. Şandê her wiha daye zanîn ku Ocalan gotiye jî bîranîneke xweş ya Sirî Sureya Onder hebûye, divê em wî zindî bihêlin. Ew ji bo Tirkiye mirovekî bi aqil bûye. Em nahêlin ku hest bi valahiya ku wî hiştiye bê kirin.